فراکسیونên di civata parêzgeha Duhokê da di beyannameyekê da helwîstê xwe diyar kirin. Li hemberî hêrişên firokên şerkerên Supayê Tirkiya li 25 vê mehê bû ser Çiyayê Şengarê. Ku pê sedemê 5 pêşmerge şehîd bibûn û çendên din jî birîndar bibûn. Di beyannameyê da serexwişî li kes û karên şehîdan kirin û ji Serokayetiya Herêmê û civata Wezîrên Herêma Kurdistanê xastin ku hewl bihêne dan digel hikûmeta Tirkiya ji bo ku hêrişên bi vî awayî dubare nebin. Em wek fraksiyonên nava civata parêzgeha Duhokê serexweşiyên malbatên şehîdat keyn û daxwaza şîfayeke acil bû birîndar dikeyn. Ev rîdana hekenê û her rîdaneka dîl sirûnê Herêma Kurdistanê ji encamê hebîna nedurist û siyaseta xwesepandina Parta Kirêkarên Kurdistanê ye. Nîgeraniya xwe beramber vê hêrişê diyar dikeyn. Ev hêrişe eger bi xeletî jî bi cihê qebûlkirinê nîne û bi tundî îdane dikeyn. Di beyannameyê da amaje hate kirin ku ev hêrişên Tirkiya bû ser qeza Şengarê ji sedemê siyaseta xwesepandina Parta Karkerên Kurdistanê bûye li wê qezayê. Lê ji sercemê hev fraksyonan di civata parêzgeha Duhokê da her êk ji fraksiyona Êketiya Niştimaniya Kurdistanî û bizava goran têbîniyên xwe li ser vê xalê hebûn. Ew Parta Karkerên Kurdistanê wek hêzeka rizgarker bû xelkê Şengarê dibînin. Ne wek hêzeka xwesepêner. Yek li noxtekan ew bî ke wekû Yêşîdî Niştimanî Kurdistan ême legel ew noxteyê nîme ke bidilê mesela partiyekî lêkanîsan xwe sepandin yanî ke xwe sepandiwe li navçeyê Şingar yanî li qezayê Şingar. Belam emen niye me li ser dawa ke hatinî partiyekî lêkanî Kurdistan bo Şingar bû azadkirdinî Kurdekanî her Şingar bûye nek xwe sepandin bûye. Ev beyanname hatiye derxistin bu hindê bû ku topbarankirina hêzên firokên Tirkî servan da bêhter rastandin. Ne bu hindê bû ku sepandina hêzeka siyasî di nava Şingalê da. Çünkü ev hêza siyasî, ev hêza di nava Şingalê da xebateka kirî şehîdê dan, qurbaniyê dan ku ev bu hindê bû ku devera Şingalê bêhter rizgar kirin. Fraksiyonên di nava civata parêzgeha Duhokê da di beyannameya xwe da daxwaz ji layinên siyasî yên Herêma Kurdistanê kirin ku êk helwêz bin li hember rewşa ku li qeza Şengarê hey. Lê her fraksiyonên di nava encûmenî da jî bûçûn û nêrînên cuda hebûn li ser wan xalên ku di nava beyannameyê de hatîne belav kirin. Dilşad Hîm û NRT Duhok.